Encumena Zagonsa Ziyarê Veberiya Xweser li Herêma Cizîrê yasayek derbarê birêxistkirin, firotin û veguhestina pereyên binyanî ragihande. Li gorî yasaya rêveberiya Xweser dive her bazirganê, gotûwarê danûstandina pereyên biyanî mîna dolar û euro dive got heyama 45 rojan de ruxsetê derxînin û dê her nivîzgeha got danûstandina pereyên biyanî li hundir Rojavayê Kurdistanê welatên derve re dike, dive got 5000 dolarên Amerîkî li ba desteya diravî ya rêveberiya Xweser razîne. Heruha her nivîzgeha gotinê li hundir Rojavayê Kurdistanê karê sirafê an jî dolar dike, dive got tenê 5000 dolarî razîne. Yase û biryara Encumena Zagonsaz ya rêveberiya Xweser li ser her kesê got danûstandina pereyên biyanî bike. Dive nasname, nav û zanyariyên her kesê got pere jê re ji derve tên, an jî bişîne derveyê Rojavayê Kurdistanê pêşkêşî rêveberiya Xweser bikin. Rêveberiya Xweserê dibêje armanc û mebest ji wê biryarê ew e, bo xizmeta civakê ye û da gunehêlên dizî û şiştina pereyan li herêmê çê bibe. Ji aliyê xwe ve bêhtira bazirganan bi taybet yên biçûk rexneyên tûj û gazinan ji wan biryaran dikin. Bavê êla got ew bazirganekî pereyên biyanî ye, ji Orient News re got, got ew biryar ji aliyê grûpeke bazirganên mezin got ew bi xwe nêzîkî rêveberiya Xweserin hatiye danîn. Dago bazara dolar tenê di dest wan de bimîne. Bavê êla da zanîn got rêxistkirina tevgera dolar û euro li nava bazarên Rojavayê Kurdistanê pir baş e, lê bendên wê yasayê li ser bazirganên biçûk giranin. Lewma bazirganên mîna wî dive got ji dev wî karî berdin û berî bidin karekî din, an jî berî bidin koçberiyê. Tezanîn gorazana pereyan li her welatekî dive goliba bengeke navendî fermî be û ew beng dê pereyan çap bikin, heruha qerzan jî pêşkêş bikin. Lê taniha bengên wisa li ba rêveberiya Xweser nîne û tenê deste û saziyên diravî hene û ew yek merca razana pereyan pêk nayîne.